Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi siyasetên PYD li Rojavayê Kurdistanê yên kuştin, revandin, binçavkirinê. Ev mijar wê li gel her yek ji Xanim Kurdê Bedro çalakvana siyasî û Mamosta Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî û Mamosta Newaf Reşîd endamê Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya ENKS bê gotûbêjkirin. Xanim Kurdê ez ê ji wê çendê dest pê bikim û ji cem te pkk û PYD çi ne û kî ne di dema niha de li Rojavayê Kurdistanê? Destpêkê ez spasiya we dikim ji bo vexwendina vê vê gêrana vê civatê di programê we programê we civat di xêratina mêvanê we dikim û êvarxweşiyê li hemû temaşevana dikim. PKK dema ez bêjim PKK PYD yanî ber dev min yek e. PKK yan PYD tim pênasiya min jê re ev e Wêneyekî karîkatûrî têkçûyî ji desthilatê li serdestî Kurdan e. Belê. Yanî, yanî ew îro tiştê gi dikin, yanî desthilat çi dikir, tiştê gi desthilat dikin ewana gelekî bi rengekî karîkatûrî têkçûyî dikin, hîn xerabtir dikin yanî. Ez wek xwişkik sê birayê şehîd ku li ser destê PKK'ê hat hatin terorkirin û du carî ez ketime zindanê PKK'ê de û pê re piştî wê jî cardî ji layê PKK'ê ve desthilata Sûrî ez dam girtin ez û mamê min wek yanî bi min re hatibû du sala em dan girtin cardî PKK'ê em dan girtin helbetê desthilatê em girtin bes Bi teqarîr û tiştê gi PYD ji wana re pêşkêş kiribûn, em du sala ez û mamê xwe di zindanê Sûrî diman. Belê. PYD PKK tu ji min re bêjî heps û zindan, ez dikarim bêjim PYD yan PKK pêdivî bi heps û zindana tune, ji ber gi welat tev kirine zindan. Yanî dema ku ya tu di nav çar dîwara de bi zindanê gi Gelek xort û çalakvan û siyasetmedarê me îro xistine hundirê zindana de, nav çar dîwara de, bo giranê di çi rewşê de ne, çi malbatê wana gelekî wek dibê rewşê wana xerab bûne, lê tu bê bi giştî PKK yan PYD miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê xistî zindanekî pir mezin de. Zindan ew dema gitin nikaribe derbirîna hesta xwe bike, hizrê xwe bike, bîr û boçûnê xwe bike. PYD yan pkk ew kesê ku li ne li ger nerîna wana ye, bîr û boçûnê wana ye, wîna bi xiyanetê, bi emaletê, bi her behane û tewaniyê, tewanbariyê wana tewanbar dikin. Ew tev jî zanin ku ev tewanê wana tev derew in ne rast in. Belê. Cudahiya di navbera hepsê hepsê PYD, pkk û yê desthilatê de ez ketime hepsê desthilatê û tê bîra min yanî dema ku di hundirê hepsê de min dît hebs yanî Sûriyek wisa biçûk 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 e. Di hundirê wê zindanê de heta tê bîra min yekê ji mir got avaya daristan e. Daristanê min got ez di hundirê ez nabim yek ji daristanê yanî ez nabim giyanewer, nabim heywan. Di nava PKK'ê de jî car de jî civat di wê daristana hanê de yî. Lê cudahî çi ye? Li vê derê dema ku tu bêjî zindanê dijmin dema mirovek xwe amade dike ji bo karê siyasî di serê xwe de gelek tişta datîne heta yanî amadeyî heta mirinê. Heta şehadetê di ber doza miletê xwe de amadeyî bê girtin, amadeyî bê yanî bi her rengî dijmin e, dijminayî bêminnetî ye. Lê dema gi tu di nava vê tevgerahan de ele esas ino tevger kurdî ye ji bo kurd û Kurdistana serbixwe û bi wan slogan û dirûşmê xwe yî Birokandkî gi xelk miletê kurd, xort, keçê kurd li dora xwe civandin ji bo gi Xwîna wana birjînin û malbatê wana bi wê bi xwe ve girêdin. Îca. Tu bê di ber bîr û boçûnê xwe de tu têkeve zindana de û ew dergevanê te ê gil ber dergehê zindana kurdê te yê xeşîm be. Dibî yanî ew kurdê xeşîm ê gi nezan nizane ino yanî di wê sûretî de yê got Însanek ji rêçûyê, tu însanekî xerab e, tu însanekî nizanim yanî tewanê PKK'ê pir in û bi xelkê vedikin. Baş e xanim Kurdêzê bigerê me dev te lê bêvî me digel bimênê. Mamoste Fewaz çi cudahî di navbera sîstema pkk û pyd û stalîniyetê û naziyê de heye û eqaîdî? Belê destpêkê rêz û silav bo xwişka hêja Kurdê Û sersaxî jî bo wê malbata wê bi wê bîranîna komkujiya sê birayê twê bi rastî cê mixabiniyê û cê yanî şîniyê ji me tev dare bi nisbetî wek malbat yanî malbatekî xuyayî û kurdê jî em ji kevn de nas dikin bi rastî xebatkareke û di ber pirsgirêka miletê xwe texsîr nekirî. Ev rêxistin yanî peyda bûyî peydabûnekî ne siruştî yanî ne tebîî bi rastî yanî ev rêxistin hatî xwestin yanî wê wê diyaloga di nav Kurda de wê rewşa siyasî a hatî wek bingehekê li ser ava bibe di dîroka kevn û nû Di pêvajoyê de pêş diçûyê û gihiştî yanî astin li gor mumkin wek pirsgirêka kurdî û rewşa dewlî ew hatî vê hemî rake û hilîni bi zordestiyê yanî bi çekdariyê yanî ev ne rêxistinekî siyasî yê li cem min rêxistinekî leşkerî yê bi leşkeriyê bi zorê bi qewitê hatî xwestin rewşa kevnî a kurdayetî li çar perçê hebû Tu ne bike rewşekî nû peyda bike. Ew rewşa nû yenî mixabin anaka li Tirkiye meselen di wan 10 salê derbas bû meselen ji 1980 tu bihesibîne 84 ta nuha tu nabîne tu tişt pêk hatine yan istihqaqatin bi cî anîne bi rastî yan bilekis tu lê vedigere Tevgera siyasî a gilber xwe dide ta heta pêv peywendî heye a HDP îro ro jê nerazî ye. HDP bi xwe îro ro ketiyî wê îşkaliya bi PKK re yan bi menzûma Mujtema Demokratî çi lê dikin yanî. Ji ber vê li Sûriya jî bi wê şêweyê yanî ew jî PKK yê Te pirsa vê kir bi rastî yenî PYD îro îdara wê wek berpirsê wê na marûf in kadro ji Tirkî berpirsê wê ne bi îşrafa serpiriştiya kadirê PKK ne û ew rewşa hatî çêkirin li Tirkiye îro li cem me jî berxwedanekî siyasî aştiyane bi nisbetî tevgera Kurdî heye her dixwaze li ber xwe bide û hebe li wê pirsgirêka Kurdî miqate be. Zehmetîk heye lakin rewşik jî em me xwest nexwest rewşa leşkerî îro di wê çarçewê Sûrî de îro ne ew tenê sermiyanin yanî belkî ew pirsa te hinkî bi vê girêdayî bû nû ka yanî wê çi be wê çawa be îro ro tişt zelal nebû nizkarim bêjim yek di do Hêzên dewlî hene. Ew ê karibin rewşikî nû yan lewhakê bi nisbetî Kurda yan bi nisbetî wê herêmê bi cî bîne, bi rastî ew xwedî biryar in. Yanî guhertinin çê dibin îro di sahê de û meselê leşkerî ta niha ew a dihat xwestin hebe, bercewendiya hinek qîwe dewlî bi cî tanî lê dema tê Tesewira min wê dîsa destê wan hêzê navdewletî de be û em dibînin tevgera me yê siyasî kurdî illa beşik be û pehrik be û karibe rola xwe wê tê dibistîne bi aliyê yanî karibe li ber xwe bide û li xwe jî vegere û kêmaniyê derbas bûne dema çûyî hinkî xwe pêş bixîne û haziriyê xwe û têkiliyê xwe bi van dewletê xwedî biryar di herêmê de bike. Belê. Mamoste Newaf li gor zanyariyên de min tu bo dema çar salan di zîndanên rejîmê de mayî. Ger dikaribê ji min re berawirdiyeke yan ku muqareneyekê di navbera. Zîndanên rejêmê de ew tohmetên ku dihatine arastekirin ji bo te wî demê û û di zîndanên PYD ew girtiyên ku niha di zîndanên PYD de û zîndanên PYD çi ye? Spas ji bo te û mêvanê te û taybet jî xwişka Kurdê. Bavê birakê me yê ezîz bû, tekoşerek bû. Bi rastî ew roja ku komkujiya wan rojek reş e. Yek ji wan rojê reş e. Gelek rojê reş dîroka PKK de heye û PYD de heye. Yek ji wan rojê reş e. A ku taybet jî Qamişlo di bajarê Qamişlo de çêbû. Ji xwe gelekî nêzîkî hev in. Û cidayîk zor tune bes xirab heye û xirabtir heye. Ji bo ez nekevim di wî warê ku ez bibêjim wela zindanê rejîmê baştir bûn ya tomê wêna baştir bûn, xirab heye û xirabtir heye. Yek ji wêna ew dihatim hat bîra min. Yanî ême te behsa girtina me kir û gelek biraderê berî me jî hatin girtin û te ku şerê destpêka şoreşa destpêka tevgera siyasî kurdî ku çêbûye di Sûrî de berdewam bû girtin û demekî belkî heger carna jî qut dibûn bes de berdewam bû. Her wextî jî ji bo çareseriya xwestekin kurdî em dihatin kirdin. Bo xwestekin kurdî ji bo çiştin çareseriya çiştina. Ême meselen wek nimûne em ji bo roja salvegera nasnama kurda a Pêncê meha diha. Em diçûne dadgehê em tawanbar kirin bi çêkirina dewletek kurdî. Bi qutkirina welatê parçê Kurdistana Sûriya ji Sûriya. Bi rastî tome ne ew tome bû bes cihê serbilindayiyê bû. Ez bes ez hez dikim wek muqarenakê wek bi erebî dibêjim dikin. Li vir mixabin tekoşera digirin, munadila digirin, ê ku ew berberî bi wê rejîmê re kirine ew qas sal wan digirin, gê wê wan bikin qaçax, gê wa bikin nizanim çi, qaçaxçî ne, gê wê bibêjin evana zilam in xerab in, gê wê ji dewleta re bibêjin wela evana Ne ji bo siyasetê me girtine, ne ji bo mafê miletê wan me girtine. Bi rastî çitkî gelkî xerab e. Wek min got jî ez nabêjim rejîm baş bû, xerab bû, bes evana bi rastî xerabtir, xerabtirîn anha tenfîz dikin yek. A duwem çişt li ser miletê Kurd in. Li ser miletê Kurd in wek pisporî stendine di miletê Kurd de. Bo miletê Kurd bigirin, bo miletê Kurd siyasetê qedexe bikin, jiyana siyasî qedexe bikin li ser û ev PKK û helatê girtinê û ew ê ne nuhelba wan destpêkê destpêkirin roja damezrandina wanî destpêkê li Bakurê Kurdistanê çêbû heta hatin Başûr jî û hatin Rojava jî û çûne Rojhilat jî di hemû hemû tevgera siyasî kurdî bi rastî tiştên herî xerab wan kirin ji ber ne wek wan e. Ne bes wiha jî bi ê xwe ê ku bi war e bes ku wextê rexnek dikir ew rexne tewanbar dikirin. Ev malbata Mala Bedro rehma Xwedê li wan bê ji ber nema xwe razî bûn. Ser ku ew qas te'b bû êşeng û çi kirin bes vê dawiyê nema razî bûn ji siyaseta wan, siyaseta wan rexne dikirin, komkujî ji wan re çêkirin. Û her wiha Ehmed Şener ez karim gelek nimûna bibêjim ev bi rastî çitekî gelkî xerab bû li nav Kurda hat çandin bi destên xerab, bi destên xerîb, bi destê dijminê Kurda û yek ez karim vêna jî bibêjim yek ji paşketina Pirsgirêka Kurdî heta anha pkk sebeba wê û pkk dirajê gunhê wê ne. Baş e. Xanim Kurdê Mamoste Newaf got ji dema ku pkk hatî damezrandin siyaseta kuştin û revandin û binçavkirinê yek ji xalên herîn serekên peyrewa wê ya navxweyî bûa. Niha li Rojavayê Kurdistanê pkk bi çi mafekî siyaseta kuştin û binçavkirin û revandinê ferz dike li ser xelkê? Destpêkê pkk yan PYD îro li hundirê Kurdistana Rojava aslan ne yasayî ye. Yanî ti mafê wê tune ye û di baweriya min de ew tiştê ku pê ban dikir pkk Kurdistana serbixwe û azad û yek perçe îro ew bi xwe. Ji wê armancê daketî tiştekî xwe û kurdînî bi hev re nemayê. Û ez jî wek her du mêvana kak Fewaz û kak Newaf dibêjim û berê jî ez dibêjim min gotiye ev tevgera hanê laşê wê na kurd wek alav bi kar tîne, kurda li dijî kurda bi kar tîne. Lê mixabin ji nezaniya xwe em Gelekî bi nezan û gelekî bi hest bi hest em di mesela difikirin. Ji ber ev rêxistina hanê pkk yan baskê wê na PYD bi hestê miletê me dilîze. Destpêkê meselen ew sloganê Kurdistana serbixwe û azad xelk li xwe civandin. Ew xelkê li xwe civandin xwîna xwîna wan şehîda. Bawer bik ew xortê gi di nav wana de şehîd ketin û ê gi îro malbatê wa hene û gelek malbat vê zanin bi qeysir me berevanî ji xwîna wan şehîda kir, ew malbat bi xwe berevaniyê ji xwîna zarokê xwe îro nakin, mixabin. Zarokê wa di ber Kurdistana serbixwe û azad diçûn. Lê îro pkk wana ji bo projeyê xwe tîne. Baş e, tiştê îro ew bi xwe li ser çi bingehê li Kurdistanê ew wek biradera da xuyakirin, valahiyek di hundirê herêmê de hebû, şoreşek dest pê kir. Ew şoreş ê ji her kesî bêtir fêde jê kir pkk bû û ji her kesî bêtir jî xwe dike elesas û dijî wê na. Ji ber gê di wir de di wê valahiyê de tevgera kurdî xwe radestî desthilatê nekir. Ewana ê gi tim amade ne, tim amade ne ji projeyê desthilata re. Ji ber wê jî Yanî teslîmî wa kirin herêma me. Ew teslîmkirina herêma me ji wa re êdî ban dikin bala xwe bidê dibêjin em biratiya gela dixwazin. Baş e ti biratiya gela dixwaze. Ti bo çi gelê kurd ji wî ji wê biratiyê bêpar dike. Ti bo çi gelê kurd dûrî wê bêpar dike. Ti tê ti xortê kurd û siyasetmedarê Kurd û miletê Kurd û çalakvanê Kurd û welatparêzê Kurd tê digire, tê dikuje, tê derdixîne derve, tu wî bi zor zorinde weke eno welat ê te ye û tu îdîa ê bi dîmoqratiyetê dikî û tu tê DAIŞ'a giş wek dibê bi sîlah û bi çek û xwîna Kurda rijandiye û bi hezara jinê Êzîdiya çêkirine, tu tê wana berdidî. Tu wana ber didî û tu ê wek Emîr Hamid û Behzad Dorsin û Ebdirehman Apo û Alan Ehmed û ê din veqas çalakvanê me tu binê zindana tu nahêlî xwediyê wa wa bibîne. Tu ne destûrî ye yanî pkk yan PYD îro li herêma me ne destûrî ye. Heger dibêjî em ew hilbijartinê yanî Sûrî çêkirin ka bera rê bide milet rê bide min ez ê îro herim. Ez ê îro herim, ez ê ne li derve bim. Ez ê li hundirê welat gi bi ra dîmoqratî ne bera rê bidin xeyrî xwe û ti carî ti carî kurda hewqasî ne xwînrijin. Heta ji kurda hatî bi rengekî aştiyane bi xeyrî xwe re yanî bidin û bistînin. Lê pkk yan PYD îro di herêma me de tiştê gi kir ferza em hîn nabînin, hîn ev lolo ye, hîn lê lê li pêşiya me ye. Em xistin Tunelekî gelekî tarî de li gel miletê hawîrdorê me. Bala xwe bidênê 2004 a miletê Kurd bi wan serhildanên xwe li himber desthilatê di çavê hemû xelkê Sûrî de yanî wisa bûn qehreman. Îro û teban gelek jê bi zanebûn ji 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 opozisyona erebî û û dervî Kurda Kurda tewanbar dikin. Boçî, kî, kî berpirsê vî tiştî ye? PYD, pkk berpirsê vî tiştî ye. PYD îro vî tiştî dike, Kurd xistin tunelekê de, reşî tarî de, weke eno em û miletê ê ê hundirê Sûrî em dijminê hev in. Na, em û miletê Sûrî ne dijminê hev bûn. Ê me tiştê heyî çewsandin û û te'dak li miletê Kurd dibû, te'dak di qat bû. Em wek milet dihatin çewsandin û wek Miletê Sûrî jî hemû di hundirê wê zindanê de, em jî bi wana re di wê zindanê de bûn. Lê îro PYD her kes jî PYD li ser Kurdan dihesibîne. PYD bi xwe dibêje ez ne Kurd im. Ti navê wê tiştekî wê bi Kurdînî tune yî. Tenê alav Kurd e. Alava ku bi kar tînin, xortê Kurdan e, xwîna Kurdan e, tîcaretê. Bala xwe bidê îro welatê me. Bi Qeyser gibûyî zindanik mezin û zindanê biçûçik ji dêvla dibistan û xwendingeha û zanîngeha ave bikin, hew qasî zindana ave dikin. Zindana ave dikin di hundirê wê zindanê de miletê Kurd îro ji her miletê din bêtir di hundirê zindanê de ye. Yanî kêmnetewê din jî li herêmê me hene lê ew kêmnetewê din PKK neş nikare nêzîkî wa bibe PYD'ê. Nikare nêzîkî wa bibe. Ofîsê xwe vekin, kongrê xwe heta behs yanî ahengê xwe, kongrê xwe, civînê xwe çi bike PKK nêzîk nabe. Ê gi nêzîkî wî dibe kî miletê Kurd e. Lê miletê Kurd ê zingê wî jî. Delîl gi ev tevgera hanê Tevgerek dijminaya miletê Kurd dike. Ew xortê gi tên kuştin îro li Kurdistana Sûrî ê gi dibêje şehîdê me ne ji memela bavê xwe ji Qendîlê anî ya ji Îmralî ya ji Pîderê anîyê. Xortê Kurd in. Xortê vî miletî ne. Ev milet, ev dayik, ev bav vî zarokê xwedî dike ew tên helal hezir heta insana dikujin wek hersî Ciwamêrê gi bin kon di nozdeh meha 12 sala 2016 de birin elesas însanekî 70 salî û di duwê dinê birin di bin roja di dua kuştin bin kon dişewitandin heta cenazê wa jî nadin dibê şehîdê me ne. Bes amade ne goristana ji miletê Kurd re çêbikin. PKK çi ye? PYD, PKK hemî yek e. Çi ye? Bi Kurd re ye heta dûmahîka Yek Kurd hebe wîna bi tune bike. Bi vî rengî bi Kurd re ye. Baş e Heger em bêjin. Xanim Kurdê bi hêvî me li gel min bimîne. Mamoste Fawaz dixwazim ser wê çendê bisekinim. Xanim Kurdê got ku pkk ango PYD her ferqa wan e tu cudahiya wan nîne. Kurd wekû alav ji bo berjewendiyê xwe bi kar tênê. Tê wateyê ku ecenda ango pîlaneke dujmin Ke bi Kurdistan bi seran de hatiye dabeşkirin cêbicê dikê? Belê. Bi tekîd ew plan heye. Plan kevn e dest pê kir li Kurdistana Bakur demekê dirêj û ev rêxistinaya yanî bi têkiliya xwe bi rejîma Îran û a Sûrî ve ji hingî ve ji timanînata ve yanî ji heştê û vir de yanî ket bin kontrolê Bi zêdetir yanî tevlû di not û 80 te dî serokê rêxistinê Abdullah Ocalan bi wextê Kurdîtiyê ve nîne? Ji destpêkê milkê min anî ziman yanî ji destpêkê dijî van partî û siyasetmedarê Kurdî şixulî ye. Em tişkî ne veşirtî yanî li Tirkiye jî û li vir jî û li Îran jî li Sûrî jî wextê dema di heştî dê piştî wê hatin daketin Sûrî me û wana yanî di giftugo û di diyalogê de bi şêweyekî yanî wek biratî û ew me dixwest lê bi wextê re me dî xwe dispêrin rejîm û ev ne veşirtî rejîm piştgiriya wa kiriye di wê wextê de ew kampê ji war ve kirine li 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 Neşabiyê û li piştî li Libnan li gelek ciya ji war vekirine. Piştî ew dexta bûyî ji aliyê Tirka û ew heta not û 80 wek tu zanî îca wî derxistin ji derve. Wî derxistin ji derve. Ew têkilî hinkî zeîf bû û rejîm piştî wê jî wek min didît bi rastî cê pirsê bû gelek ji hevalê PYD'ê dihatin girtin. Yanî dihatin girtin me fêm dikir yanî ew hejmara mezin wextî tê girtin bi rastî ji bo pêkanîna tiştna di dema pêş de yanî ev rejîma ya me xweş hev nas kirî yanî wextê musulmana digire yan evê selefî û usulî û siûdiyê û li Iraq û xeyr giş ji xwe re hiştin ji rojê tê xwestin. Yanî mixabin yanî ew hejmara dihat girtin ew me fêm dikir jî hinek ji wana yan piraniya wana ê rejîm ji wan nerazî. Yani yek jê dest birakê me Îsa Hiso mehkê derdiket rehma Xwedê lê be. Mehkê derdiket pênc meha dihat girtin. Du meha derdiket şeş meha dihat girtin. Yanî talî jî têk çû yanî em nas dikin bi çawa Ev mesele peyda dibe. Ev planana riho yenî tu bibîne plan wextê dewlet pê beşdar in û şirîk in ew planana bi tertîbikî xweşik tê kirin kesê dilpaqij wê nizane bi ji hev derxîne wê tevlê bibe yanî ew ragihandina wê na û ew. Şeklê îdara wê na û şeklê yanî propaganda jêr tê kirin, tê xuyanîn wek dengê defê ji dûr vi xweş e, xelk xwe lê dikirin. Xelk ji alîkî vi jî tedî bêmecal dimînin lê piraniya wê di dema xweşiya xelkê dijî geleka xwe tevlê kiriye. Ji ber ew propaganda tê kirin û ew piştgiriya tê kirin û ew alîkariya pêr tê kirin bi her bi şêweyî yanî bi mewdanî jî û bi meselê yanî stratejî yanî tevgera wana çûnûhatinê wana îlâ axirî gelek dan wana lê beramberî wê jî tiştin Dibin. Tiştin dibin yek jî miletê Kurdê Sûrî lazim bê kuştin, lazim derkeve ji cê xwe, lazim Kurdistana Sûrî tune yî, ew giş biherike ji van yanî qelenê ew buhayê van tiştayê. Ew pêlanaya bi rastî berdewam e. Tevlo em dibînin belkî vê dema dawî Yanî tiştin peyda bûn û hêviya me jî li ser wa wê dihat girêdan nû wextê Amerîka û Rûs dikevin meydanê de îza nema rejîm tenê Amerîka û Rûs bercewendiyê wan jî hene ji alîkî di do em dibînin yanî hinkî ew peywendî û têkiliyê wa bi rejîm re kêm dibin. Ne wek berê yanî belkî peyda dibî ji cariya carna wek nakokiyê yan nerazîbûnê ji hev. Em ji hêviyê li ser wê de qonaxa pêş ditê bi rastî em dibînin ino mumkin e mumkin e duriya wek mesan rejîm afwan ew hêza Amerîkî a heye li ser erdê karibe rewşekê nû bixuliqîne karibe aramîkê bixuliqîne ji van pêkhateyê di herêmê de Kurd û ê Miletê dinî tev wana. Ew kiryarên wana wê wextê mumkin e hinkî bêguhertin. Ew kiryaran bînin di wê wextê de wextê qonaxa dibe qonaxa aramiyê û xweşiyê û Belê xanim mumkin e. Kurdê. Ez dixwazim li vir de ino ew hêvî, hêvî, biner. Belê. Ji notî taban di hundirê pênc sala, pênc sala buhar mam. Du carî ketim zindana. Hemî jî nekokî bû. Ew pênc salê buhar e. Ji notî heta ana gewriya me çû, kezeba me werimî, em ji tevgera kurdî re dibê gur hat, gur hat. Ez naxwazim bêjim seretan, ji ber gite got seretan yanî bîmana Mana xwe tu dirî tinebûnê ji ber heta ana nexweşî bi erebî jê dibê menaa yanî dermanê wê nedîtine. Wextê dibê seretan mana xwe tu çû. Fe em gur tê, gur tê yanî ev teqrîba 27 sala herî em dibêjin herî hîn hîn meselen tu dinere hinek hêvî li wa girê dide. Di baweriya min de têkiliyê wana bi kêr hebe ne mumkin e ji ber Îro PYD heger nefesekê yan heta radeyekê li vir dije bes seriyê esas Qendîl e yanî ez dibêjim di teyar e ana pkk la mehal pkk di teyar e. Teyarê Qendîlê yê gê Îran wîna bi rê dibe û teyarê Ergenekonê go ew jî cemaetek in û heta dijatî jî û mektûb jî di nava de hene û gelek yanî nekokî hene bes ne ev bi vê kar ne ev vê kar e yan teyarê Ocalan teyarê Qendîlê bes bi rê ve wisa dibin yanî ino hêviya te hebe go PYDê ew xwediyê biryarê yê vêna ji serê xwe bavêj PYDê ne xwediyê biryarê yê PKK biryar e Qendîl îro biryar e. Esas, ji ber ku teyarê din ê Abdullah Ocalan di zindanê de ye, ew îro di halak bêçariyê de ye, heta radeyekê Tirka jî rê lê girtiye, lê teyarê ku îro dimeşîne teyarê Qendîlê ye. Yanî yekî wek Kalkan ku dibêje tu armanca me û Kurdîniyê şerê Kurdistana Başûr dike, ev henasa azadî ku ji Kurd re û ji destpêkê de jî ez dibêjim Ev henasa azad li Kurdistana Başûr wê bixwazin bi her hawayî vêna bimiçiqînin. Ban dike her rojê yek ji wa derdikeve. Kurd nizanin ku îro ne Kurd wî nadimeşîne eslan. Kalkan însanekî ezerî ye. Helbet wê bêje eynê di gotinê ku wî di carekê min wergeran dibêje Kurd naxwazin di apartmana de di xweşiyê de Kurd karin di tûnela de di şikefta de bijîn. Yanî bo em vê qas kar û xebatê dikin ji bona ku em di tunela dibijîn. Yanî mebest bera ti hêviyê te tune bin. Gê înşallah sed Amerîka li dû be. Amerîka tenê heta radeyekê li dû ye. Amerîka berê li dû Bin Laden bû jî. Heta radeyekê ji bo berjewendiyê xwe. Amerîka hewl dide wana ji bin siya pkk û Qendîlê derxîne. Lê wextê bê a dawî ez nabêjim însanê yanî di nav de însanê paqij tune ne, ew xortê dirin, xwe didin kuştin, xwe didin çîkirin. Bes Min tim digot jî wextê gi serdema me piştî min dej wana berdam ewê gi berê bi min re çîk dikirin min digot xwezka ez di hundirê qutabxaneyê de gelek carî ez hatim hiqûqbekirin ji ber gi nebûm behsî. Me ber xwe dida ez hatim zeh carê tena xwe ew qasa hewşê qatsiyê min bi min dan paqijkirin lo serzik zehf. Min digot xwezka ez behsî bama. Ez Be'sî bama ez nebama pkk. Bo. Ji ber ez Be'sî bama xelkê bigota Kurdê yek Be'sî bû tarîxa yê me'rûf e li min guhdarî nedikirin. Helbetê min ji bîr û baweriyê xwe wextê ez tev wana bûm. Lê wextê ku min rastî nas kir roj bi roj roj bi roj roj bi roj heqîqet ber çavê me diyar dibû ev tevgera hanê tişkî wê bi Kurdîniyê bi hev re nîne. Tiştî wê bi kurdinê ve bera car dî jî ev 27 sal ez vê gotinê dibêjim, ez ê car dî jî bêjim, baweriya te tune be, ez nabêjim kes hene paqij karin sibe ji wa veqetin, bes wê wana bên tesfiyekirin, wê wek me bên kuştin, wê wek me bên zindankirin, lê ê gi wana dimeşînin heta qendîl bi xwe ne ne destê xwe de yê. Yanî tenê çend hebakin bala xwe bid tarîxa PKK'ê, Tarîxa PKK heta ana kî li ser piya maye? Çend hebak in, tenê ew ê gimane, ev ê din giş ê nû ne. Tarîxa PKK nizane. Tu tiştekî ji yekî ji wan dibêjî ji tarîxê kevn nizanin. Baş e Nizanin bê xanim tarîx çi ye. Yanî xanim Kurdê. mebesta min kurd hêviyê nekin gi ev xwe biguherîne. Ji ber a dawî programik heyî tinekirina kurda ye. Li ser asta her çar perça. Ne tenê perçê Kurdistana Rojava, Kurdistana Rojava derfetik hat, ew vala bûn wa û desthilatê di nav xwe de çî kirin, lê bû wek eniya paşî, cebha xelfî, ji ji bo henasa azad Kurdistana Başûr, wê çaxê jî min got. Yanî dixwazin vê henasê jî têk bidin. Kerem. Baş e mamoste Kurdê. Li gela min bimîne mamoste Fawaz. Wela saet xweş bo vê şirovekirina xwişka Kurdê tevlo tu cudayî tune navbera nerîna me û wê di mesela hêvîtiyê di pkk de yan di PYD de bi rastî tu hêvî tune bilekis yanî heyî heya xerabî heye Ewa tiştê baş û qencî me nedîtî kiriye yanî. Lê me got yanî bi îtîbar îro ew rewşa di welat du tê avakirin yanî du hêzê mezin hene mumkin e ez dibêjim yek jê yek jê ji xwe tê xwestin PYD û pkk ji hev cuda bibe ji binî de li eno Tirk jî yanî helîfikî Emîrkanan e. Di du Tê xwestin bi rastî bi alîkariya Rûsa jî wek heta di xwestin ew reşpelikê destûrî ji xwe daxistibûn û herêmekî federalî yan herêmekî kurdî hebe di başûrî Kurdistan. Îro ro vayî tu dibînî jî yanî encûmena niştimanî kurd îro Yanî hatî vexwendin bi nisbetî van mutemerata sîwa li Soçî û li xeyrî wê Soçî behrik ji rewşa nû tê xwestin eleqel îro di warê siyasî de yan di mesela danîna destûrikî ji welat re yan ji rewşa herêmê yan a kurdî. Îro encûmen jî Behrik wê tê heye. Em ser vê ava dikin û mumkin e guhertinin çê bibe di dema pêş de. Lê wek xwişka Kurdê jî destnîşan dike yanî ew ne bi destê xwe ne ew her wek beramberî tiştna kar dikin yanî meselê leşkerî ji war muhim meselê mewdanî muhim kuştina xortê Kurd bi erzanî her dibe yanî em xweş vê nazanin û ber çavayê Çawa bi sedê medresa û bi hezarê medresa jî tên girtin bi alîkî di pespor û kadir û textor û xwedîmkanat û rewşenbîr ew jî giş penaber bûn û çûn derav çûn ji derve çû Ewropa welat xerab bûyî yenî bi rastî ser erdê tiştê pê ava bibe zîf bûye kêm bûye îro ro. Em ji vê dibînin. Ev giştê warê pîlana li ser Kurda bi alîkariya Îran û rejîma Sûrî. Baş e mamoste Fawaz. Mamoste. Mamoste Newaf Mistefa ez got ku pîlan li dijî gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê têne darêştin. PKK û PYD ew pîlanên dijmin ji sadî çend cih bi cih kirine? Ê me ez ez karim bibêjim tiştê dijmin nikarîbû bike PKK û PYD kir. Belê. Ne bes wiha di hemû wara de. Di warê xwendinê de, di warê exlaq, exlaqê kurdî. Zar kur dikirin dijî bav, bav dikirin dijî kur, jin dikirin dijî zilam. Ev bi rastî exlaqê kurdî, ne exlaqê kurdî, dûrî exlaqê kurdî bû. A dinî ku gelkî jiyana siyasî qedexe kirin di hemû parçê Kurdistanê de û destpêkê ji bakur dest pê kirin jiyana siyasî qedexe kirin. Ê wek qamatê mezin siyasetmedar li Kurdistanê Bakur çol kirin, bar kirin ji bin dext û fişara pkk û tirsa pkk. Hiştin welat berdin. Mihemed Teleb Hilal Meşrûekî Mihemed Teleb Hilal hebû tiştê ku rejîmê nikarîbû ew proja Mihemed Teleb Hilal bi cî bi cî bike Kurdistana Sûriya de pkk û PYD bi cî bi cî kir. Bi hemî şêweyî. Kurdistan vala kir, Kurdistan xortê me bê xwendin hiştin, hemû jiyana xelkê me kir eskeretarî. Wek mamoste Fewaz got, hemû tişt divê bi eskeriyê ve bê girêdayî û tiştekî ji xeyrî wê tune ye. A ku hat gotin destpêka wê carna jê dihatin girtin rast bû. Ew di wê wexta dihatin girtin ew dema ku em jî di hepsê de bûn, hinek ji wan di hepsê de bûn, me ji wan jî bihîst û me ji heta desthilatê jî bihîst, ewana şahid bûn. Di hepsa de şahid bûn ji bo ji dewleta re bibêjin ê me Abdullah Ocalan ne li ba me ye, pkk ne li ba me ye û ê li ba me bin jî em wan dikine zindana de. Ji ber wa jî wextê tanîne dadgeha hinek rêxistinên sivîl ê ku bi dewleta ve girêdayî hazir dikirin di wan dadgeha de ji bo bibêjin aha wan e ê ku em pê dihisin mesîrê wan va ye. Abdullah Ocalan bi zatê xwe gotiye Kurdistana Sûrî tune ye. Xelkê li Kurdistana Sûrî pirtûka xwe ya heft roj bi Abdullah Ocalan re gotiye Kurd ji bakur hatine Rojava û ême jî em ê hewldanê bidin ji bo vana bizîvirên wêne. A din ê ku ji bo PYD wexta hetanî PYD çêbû, PYD dîsanê bi destê rejîmê çêbû. Destpêkê pêkirin bi destê Merwanê Zerikî yek ji erkanê rejîma nîzamê bû wê çaxê Merwan. Kurdekî bi kurdî nizanîbû, PYD ji wî dest pê kirin. PYD ji wî dest pê kirin û ev karane hemû jî ji bo xatirê her wextê jî li Kurda vegerê. Desthilata ku anha heyî û a ku hevqasî birêz Kurdê jî û mamoste Fewaz jî û em tev jî em behs dikin hemû ser Kurda ye, ser xaka Kurda ye, ser pêşeroja Kurda ye, ser pirsgirêta Kurda ye. Divê Kurd nemînin, divê ser erda divê bibin kêmnetew. Anha Amerîkî bi xwe jî, Amerîkî anha dîsan wan wek rejîm çawa rejîm Çawa ev rejîmên ku dagirker ji Kurdistanê re ewan ji bo xwe kiribûn alav anha Amerîkî jî wan dikin alav. Ji ber ê ku herî amade bê beraber bê tiştik ji ser erdê şerê DAIŞ bike, şerê terorê bike ew gerekê Amerîka ye. Ew armanca wan sereke li Rojhilata Navîn û li Iraqê û li Sûriya evana wê karî bi cî bi cî dikin, wê muhimê bi cî bi cî dikin. Xortê me û keçê me didin kuştin û mixabin dawiya wê jî ticaretê bi xwîna wan dikin. Keçên kurê me nin tên ji me re dibêjin dibê ême şehîdê me henin û Ême tu carî ême ez ne bawer im. Niza hinek heval re derket. Tu carî ez ne bawer im. Ne Amerîkî û ne tu kes karibê ku PKK û PYD ji hevdu cuda bike. Ji ber eynê wê ye û biryara wê jî biryara Qendîl e ne biryara PYD. Xanim Kurdizwê me dev te. Te çira di kê PYD heman pirsyaro ku kusawim arasteyî mamosta Newaf kir. PKK û PYD te çi radeke yan got çi astekê di encamdanê yan cêbicêkirina pîlanên li dijî doza gelê Kurd serkeftî bû? Gelek carî dibêjin dibê bi ser neketî. Ê min ez dibêjim berê PKK yan PYD bi ser ket û li dereca matmayîna dijmin yanî dijmin hêvîk ji wana dikir ji war li cem xwe pîlanên xwe de wextê ew çêkirin helbetê danî 20 sedî. 20 sedî ino van armanca pêk bîni gelekî baş e. Belê. Di pratîkê de tercema PKK ji pîlanê tarî re ê Ergenekonê yan Dewlel Emîqe yan van desthilatê serdestî Kurda vana giyan 200, 300, 400 sedî li dereca gi êdî dijmin pêdivî nîne kar bike eslan. Pêdivî nîne kar bike. Tiştê ku îro pkk, PYD li herêma me dike, biner miletê me giyayî çi astê. Ji xeyrî kuştin, girtin, xwendin têk birin, exlaqiyat wek biradera da xuya kirin têk birin. Yanî ew exlaqiyatê civata kurdî ji roja pkk hatiye, exlaqiyatê civata kurdî heta ji wan tê têk didin. Yanî çi tiştê xerab heyî derbas bikin teban bi armanc e. Evana giştik jî yanî îro vana gişa tiştê gi PKK gi pêk aniyê li ser asta her çar perçê Kurdistanê dijmin bi heme hêzê xwe nikarî pêk baniya. Îro miletê Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistanê xwe ziya xwe bi dijmin tîne. Bala xwe bidê em bi xwe jî dibêjin nîza desthilat hebû û îro PYD heye. Hepsê wan hebû û hepsê van heye. Di hepsê di hepsê desthilatê de xelk ê min û mamê min erfî bû bes yanî nefsa kadirê PKK di hundirê zindanê de her mehê carkê di cara ehlê wana dihatin seredana wana dikirin û wekî din kadirê di jî diçûn ê siyasî diçûn mehkema. Ê PYD na ne wisa ye. Yanî Tiştê gi PYD hêla yan PKK hêla gi milet xweziya xwe bi dijmin bîne dibê babo rehmetilla li kefendiz yanî kef yanî se û helbetê armanc jî ev e ha armanc ev ê di destpêkê di wextê gi teslîmî wa kirin milet bigînin radeya ku xweziya xwe bi dijmin werîne. Milet bihêlin nifretê ji desthilata kurdî bikin. Desthilata kurdî bikin. Yanî çira de pêk anîn? Yanî rêjeya gelekî di ser mejiyê dijmin re pêk anîn. Fe dijmin îro rûniştî û pêdivî nîne gi kar bike di nava kurda de ji ber mazal PYD heye, PKK heye tenê û ew ana amade ne. Helbetê kurdê me gelek cê ez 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 di wê baweriyê de me Ew ê gi zarokê wa şehîd ketine, ê gi birê wa şehîd ketine û di zindanê PKK'ê de û di zindanê dijmin de jî me ji wa bêtir piştgirî yanî berevanî ji wan kir ji ber ne berevanî tu bêjî wela birê min e ez birê min şehîd û bi xwîn bi can ez bi te re me ey serok nefsa dirûşmê desthilata Sûrî. Xwedî derketin li birê te, li xwişka te, ew ê îro di goristanê PKK'ê de ne û PYD'ê ne, ew xwedî derketin gitil armancê wan a. Ji bo çi şehîd ketin? Yanî di hundirê xwe de, îşê me ji nezaniya wan a tune ye. Di hundirê xwe de ji bo çi çûn? Ji bo kurdîniyê çûn. Wextê ku tu lê xwedî derkeve, tê li armancê wî, li kurdîniya wî xwedî derkeve. Fe ez car dibêjim tiştê ku wana pêk anî di tarîxa de teban dijmin wek wana nekir, di hundirê zindana de, di zindana de min du sal min di zindanê nîzam dê desthilatê de min bîranîna Helepçe, min mûm li tev ku zindana me Qedaî bû, sê ode tenê ê siyasiya bûn. Min mûm li tevê kurdê qedaî û ê dir min bela kirin ji bo bîranîna Helepçe. Min du sala Newroz di şeva Newrozê û roja Newrozê min hişt gi hebs ra bi ser piya û alê rengîn tiştê gi evê qedaî giştik datin vê digo ca min kurd e bavê min kurd e ji bo Xwedê ka me û sê çar tayê ala rengîn bûn Ji bo Xwedê ka va taya bidime. Yanî ew zindanê dijmin bû, erê seredana min tune bû. Ê min seredan. Ji min re tune bû. Lê ê Apoçiya hebû, ê xeyrî wana hebû, ê Emelşoî hebû, ê ê ji dervî Apoçiya hebûn. Lê ê ê Apoçiya heta ana xelk nizanin yanî ka zarokê wan li ku ne. Yanî nediyar in. Baş e we birî û xuyayî û heme wek dibê nîşan we ev însanana birine. We Behzad Dorsin birî, we Emîr Hamid birî, we filan birî bo çi hûn nahêlin gi yanî çarenûsa wan e. Dûr çi kirine? Van însanan dijî Xanim Kurdê dem min re nema lê temaşevan hêja mijara me bi dawî nehatiye heftiya bê em ê berdewam bin li ser heman mijarê li gel heman mêhvana di dawiya vê mijarê de ez gelek spasiya ya vê bernameyê spasiya Xanim Kurdê Bedro şirovekara siyasî û mamosta Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî û mamosta Newaf Reşîd endamê nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya ENKS dikim, ji aliyên ve jî her şad û bextewar bin û çaverêyan bikin di hefteya bê de ku mijara me heman mijara me berdewamiyê pê bidin.